ev sibaha li Pittsburghê ji wan sibehên din cuda ye. Em gelek dişkestî bûne dema me bihîst çi qewmiye me bawer nekir. Vasî Muhammed rêveberê navenda İslamiya Pittsburghê û sibaha bûwer qewmî telefonê jê re hat. Telefon û mesaj ji min rahatin û dipirsîn em weke civaka musulmanan dikarin çi bikin. Ji ber vê yekê me biryar da ji bo wê trajîdiyê em peran kom bikin. Di çendîn demjimêra de birêya înternetê wan $25,000 kom kirin û ev pere di çendîn roja de gihişt $235,000 û yê vî perî ji bo malbatên qurbaniyan bikarbînin. Di destpêkê de me bawer nedikir ku em ê ew qas pere kom bikin. Kesên xwe cihê vê derê dibêjin civaka Pittsburghê ji bo alîkariya hevdû gelek baş in. Têkiliyên me yên li gel olên din wiha ne. Li gel xwişk û birayên me yên misilman û cihû. Ev têkiliyên bihêzin. Beriya vê trajîdiyê ev têkilî her hebûn. Ji ber wê yekê em şayîn alîkariya kom bikin. Rêveberê polîsên herêmê dibêje civaka Pittsburghê her dem alîkariya hevdû dikin. Gelê Pittsburghê serkeftinên tîma bajarê xwe bi hev re pîroz dikin. Şîna vê trajîdiyê jî bi hev re girtine û alîkariya hev dikin. Eger tiştek biqewime ew jî alîkarîn didên me. Ev têkilîke hêja ye. Em hêvî dikin ev têkilî her wisa berdewam bê. Xwediyê vê kargehê dibêje vê trajediyê civaka bajar anî ba hev. Hûn dibînin di van rojên dawî de çawa civak ji bo alîkariyê hatin cemhev. Katolîk ji bo alîkariyê kom bûn, hemolatî kom bûn û civaka İslamî jî kom bû. Rêveberê polîsên herêmê dibêje tu tişt nikare civaka vê bajarê parçe bike. Civaka Pittsburghê ji kînê bihêztirin. Ev tiştê hêja ji vê trajîdiyê derket. Em destûrê nadin tu kesî got van têkiliyan têk bibin.